Çîroka Îskender û Morî. Rojek rojan rehmel dê bavê miheziran û godaran. Dibêjin Îskender merivekî pir zalim û zilimkar bû. Zilm li her kesî û li her tiştî dikir. Xerc û bac ji her tiştî û ji her benderuhî distand. Rojekê li dor qesra xwe rastî morîstanekê hat. Rabû ji morîstanê moriyê girt û bi hêrs bi stûrî jê re got. Te çima erdê dora qesra min xera kiriye, te kiriye serat, hişînayî li der dorê nehiştiye. Ez te nakujim, bac û xercê jî ji te nastînim, ma qey ev ne besî te ye? Di ser vê qenciya min re tu çawa diwêrî ax û erdê dora qesra min xera bikî? Morî keniya û got, Tu ji yê min î, axa dora qesra te jî. Îskender qeherî û got. Çawa ji yê te me, moriyê reben? Dema ez sê mehan li ser te bikim şilî û şepalî û baran, tu yê di qulika xwe de birçîna bimrî. Morî dîsa keniya û got. Rebenê Xwedê, ez kanim bi libe genim heft salan debara xwe bikim û qet ji qulika xwe jî dernekevim. Tu yê çawa bikanîbê min ji birçîna bikujî? Li ser vê bersiva Morî, Îskender rabû û girt û avêt binê qotiyekê û lipek genim jî avêt ber û dûvre jî devê qotiyê girt. Û qotî girt avêt quncikekê malê yê tarî. Qotî heft salan li wir ma. Piştî heft salan Îskender got hela ka wê qotiyê ji min re bînin. Ez mêze kim moriyê me di çi halî de ye. Hela hîn sax e yan miriye. Çûn qotî jê re anîn. Îskender bala xwe dayê ku morî hîn sax e. Nîvê liba genim xwariye û nîvî jî maye. Îskender ji xwe re matmayî ma. Ji moriyê re got, Te gotibû ez kanim bi libek genim heft salan îdara xwe bikim. Vaye heft sal borîn lê te hîn libek genim neqedandiye. Te tenê nîvê libê xwariye. Ma ev çawa dibe? Morî bi mîzacî got, Rast e. Min wer gotibû. Lê ez dûv re fikirî, min ji xwe re got, Îskender merivekî zalim e. Dibe ku heft salên din jî devê qotiyê venekê. Loma jî min nîvê li ba genim xwar û nîvê din jî ji bo heft salên din hişt. Ji bo ku ez kanîbim heft salên din jî li ber xwe bidim û ji nêza nemirim. Îskender di ciyê xwe de tevizî. Bê ku tiştekî bibêje serê xwe li ber moriyê tewand û di cî de ew azad kir. Çîroka me çû nav diyaran, rehmel dê bavê me haziran û godaran. Ji pirtûka Zinarê Xamo ya bi navê Hebû û Tunebû, Antolojiya Çîrokên Zarokan, ji Weşanxaneya Darayê, Deng, Hêja Giyan.